Heta belkî rastî jî îro çarê Nîsanê rojbûnê seroketî ye. Yanî vê rojê de em dest bike em silavê xwe yê germ ji seroketî re rêz dikin rastî jî em bejna xwe li hemberî seroketî ditewînin û li beramberî hemî şehîdan em ditewînin. Îro rastî jî rojekî pîroz e yanî di vê rojê de rastî jî em dixwazin wisa dara biçînin yanî ji bo ji bo rojbûnê seroketî yan rastî jî moraleke heyecanekî pir cuda rastî jî dilê me de hatiye avakirin. Nizanim ji bo vê rojê yanî rastî jî belkî salvegerê ya pêjê jî rastî ji bona me rojekî pir wisa xweş e û germ e rastî jî. Ji bo vê jî yanî em em bi hêvî ne yan rastî jî ev sal bibe rastî sala rizgariya seroketî ya ya fîzîkî rastî. اليوم عيد ميلاد القائد، يعني كل عام وانتم بخير للقائد، يعني ونبعث له السلام ونعيد الرفاق اللي بالجبهه كمان على بقاوموا بالسد وببنبج واي مكان. وعيد ميلاد للقائد، يعني ما بدنا الا يكون سالم غالم وان شاء الله طلعتوا بالسلامه كمان. Josh.